Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan ragihand ku li Sûriyê gelek partiyên Kurdan hene ku dostên wan in. Ew dixwazin ku alîkariyê digel wan bikin. Fîdan dibêje ku li Sûriyê tenê YPG nîne, Encumena Niştîmaniya Kurd ENKSê jî heye. Wezîrê Derve yê Tirkiyê dibêje, li Sûriyê li pey çûna dabeşbûnê şaşîtiyek e. Her nearamiyeke ku li Sûriyê çêbibe bandorê li Tirkiyê jî dike. Hakan Fîdan dibêje ku Tirkiye tedbîrên pêwîst li hember gefên li ser sînorên xwe wergirtine. Dibêje jî dema dijminahî li hember wan neyête kirin ev jî dijminahiya tu kesî nakin. Lê dema li ser sînorên wan gef hebe ew ranawestin ku li wan bidin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê ragihand ku li Sûriyê ne tenê YPG lê Encumena Niştîmaniya Kurd ENKSê jî heye. Got ku li Sûriyê gelek partiyên Kurdan hene, dostên Tirkiyê ne, dixwazin ku ligel Tirkiyê hevkariyê bikin. Fîdan dibêje ku piştî daxuyaniya Serokkomarê Tirkiyê ku gotibû yên berê wan li Enqere û Şamê be dê bi ser kevin, hejmareke endamên ENKSê bi berpirsên wan re peywendî kirine gotine ku ew berê xwe didin Enqerê bila Enqerê jî alîkariya wan bike. Hakan Fîdan dibêje, Ev tiştekî girîng e. Ew piştgiriyê didin çalakiyên wan partiyan ku ji tu kesî re nabin pirsgirêk, bi xwe jî rûbirûyê pirsgirêkan nabin.